Di hundirê dadgehê de, Michael Cohen ji dadwerê federalî re got ku ew bi çavinkore dilsoz bû ji Donald Trump re û kiryarên wî yên pîs vedişartin. Berî wê, Cohen gunehbar bû bi bikaranîna pareyên kampeyna serokatiya Trump ya 2016. Di wî demê de, wî pare dan du jinan ku peywendiyên seksî digel Trump hebûn ji bo ku ew bêdeng bin. Now, Trump has denied those affairs. Niha Trump van peywendiyan red dike. Lê di kaxezên Cohen ku nîşa dadgehê day, dide zanîn ku ew tawanên wî kirî ji biryarên serok bûn. Cohen her wisa direw li Kongres kirbû, sebaret bi wê yekê ku Donald Trump dixwaze avahiyekê li Rûsya ava bike di demê ku ew berbijarê serokatiyê bû. Cohen li ser wê direwê jî hat cezakirin. Serok Trump peywendiyên digel Rûsya di demê kampeyna serokatiyê red dike. Meha borî wî rexne li Cohen kir ji bo axiftina wî digel dadparêzan. Michael Cohen direwan dike. Ew dixwaze cezayê zîndankirinê kêm bike bi tiştên ku min nekirine. Digel Cohen, şêwermendê ewlekariyê yê berê Michael Flynn wê bê cezakirin hefteya bê ji bo peywendiya wî digel Rûsya. Flynn aşkira kir ku wî direw digel lêkoleran kir li ser peywendiya wî digel balyozê Rûsî berî sûndxwarina Trump ji bo serokatiyê. Lêkolîna Mueller derbarey destê werdana Rûsya di hilbijartinan de aloztir dibe. Rick Simmons ji Zanîngeha Ohio dibêje. We were expecting Cohen to Em çaverê bûn ku Cohen agahiyan bide û wî ev agahî dan Mueller ku digel kesên din kar kiriye ji bo bibin şahid. Ez dibînim ku wê ev babet di mehên bê de dawî be. Cohen ê ku berê digot ku ew ê xwe ji bo Trump bavêje ber guleyekê, wê şeşê meha sê dest bi cezaya zindankirinê bike.